Belê temaşevan hêja piştî wergirtina zanyariyan em ê hindekî ev şerê Hesekê û rewşa Hesekê jî şirove bikin li gel rojnamevan Hisên Şakir ku îro mêvanê Stûdyo Arkê ye. Mamoste Hisên tu bi xêr hatiyî. Ser çavan bi xêr. Mamoste Hisên wekû di raporta me dihat wekû te li mêvanê me jî guhdarî kir. Tu wekû rojnamevan xwendina te ji tiştê ku îro li Hesekê çêbûye çi ye? Rastî ev e ne cara yekê ku em dibînin şer çêdibe û radiweste. Belê. Lê tiştê balkêş di vê carê de ew bû ku me dît balafirên rejîmê jî firiyan û li sê çar cîha dane. Ev e ya balkêş bi rastî. Ji ber ku em dizanin tayarê rejîmê yan balafirê wan hege bifirin gerek di em ê bêjin di astengî li beramberî wê heyî. Yek jê hêzên yan me bêjin hevbendiya navdewletî ya ku şerê DAIŞ'ê dike ev devera hanê, ev esman esmanê wan e. Heta Rûsya tayara xwe di wir re bifirîne divê ku yanî tehalûfa nêvdewletî ha jî hebe ev yek. Ya duwaş Qamişlo difirin ev çi yanî metarat nînin ji bilî ku li Qamişlo bin ya ku di bin em ê bêjin kontrolkirina PYD'ê de ye. Ev her du nuqte balkêşiyê didin me ku teyare firiya. Yana jê pê ve evanê din marûf in. Em berê dizanin ka şer çêdibe piştî çend saetekî çend qurbanî çêdibin û bi dû di her du teref li hevdû tên. Baş e mamoste Hisên yanî şerê Hesekê, şerê ku îro li Hesekê çêbû tê wateya ku ew nameyek e ji rejîma Esed ji bo PYD'ê ku hêlên xwe derbas neke bi taybetî piştî ku PYD'ê em bêjin kontrolkirina Minbicê ragihand. Yanî berî şevekê bû min guhdarî kir yanî Serokwezîrê Tirka gotibû me damanat yanî me bawerî ji Emrîkana standiye ku piştî çekdarên YPG'ê ge Minbicê safî bikin divê ku xwe jê bikişînin ew dever di destê hêzên erebî dimîn yan têkeve destê hêzên dîtir di em nizanin kî ne ev hêzê dîtir yanî damanat standinê ji wan. Ev yek ji Emrîkana standinê Tirka heta ku rê dan ku me bêjin qesede yanî here Minbicê bistîne. Ev ev yek. Ya dîtir dîsa jî bi du şêweya me re kar bixwînî yanî yan balkêşbûn li ku ye. Yek jî di wexta ku tevgera kurdî binçav dibe, Tê binçavkirin rojane xwepêşandan çêdibin li Qamişlo li hemî teqrîben devera ev şerê hanê dest pê kir. Ev ya balkêşiyek û ji rexekî dîtir ve ragihandina PYD'ê berê bi rastî gotibû yanî ve her kes dizane gotibûn heke me Minbic safî kir em ê Hesekê ji rejîmê safî bikin. Eva hanê yanî tê xuyakirin. Gelek xelk dibêjin yanî berî çend rojekî berî ev şerê hanê ji dest pê bike gelek alîgirên wan xwe xwe di qebwa de di jêrzemîna de xwe veşartibûn û hesabê xwe kiribûn ku şerekî wesa çêbibe. Tenê ev xelkê sivîlî jin in, zarok in, dan'emr in. Evana tenê ê ku bûne qurbanî yanî. Tiştekî dîtir jî heye. Gelekî yanî bi tirs e, yanî metirsiyek gelekî mezin e. Ana xelk behs dikin dibêjin zêdetirî 80 sedî heger ne zêdetir be kes di bajar de nema ji Kurda. Wê çi bandora wê hebe li ser bajarê Hesekê û ser Rojavayê Kurdistanê ev derbederî? Ma em dibê çi? Şer çêbû rawestiya, şer çêbû û rawestiya. Nehdeh carî xelk baweriya wan bi aramiyê nemayî ku gil Hesekê bimînin. Eva hanê Wê yekê di ku Hesekê bê valakirin yanî parêzgeha Hesekê ya Kurdistanî ê me berê wextê ku me dixwend di kitêb ma kitêbê xwe di me digot yanî heta merge da jî minteqak Kurdistanî ye yanî deverek fireh e. Erê rast e birayê me ereb lê ne pêkhatiya ereb lê heye lê ev devera hanê Kurdistanî ye. Di destpêkê di Hat, yanî ew cihê hatin kontrolkirin em ê bêjin. Bes tax, taxek li vê dekê kurd in, ev di bin kontrola nizakê de yî. Ev taxa hanê ereb di bin kontrola nizakê yî. Ev heya te eşkere dibêje beraqa şerekî navxweyî çêbi di navbera her du pêkhatiya de. Yan divê tu bêhna xwe fireh bikî ka dê çi çêbibe. Mamoste Hisên, tu girêdan di navbera şerê îro li Hesekê û bilindkirina astê kiryarên PYD'ê di van rojên dawî de heye? Tê xwendin min gota te jî ji pêşî di bi di şêweya tê xwendin. Yan hatî ku di deve di wextekê de ev şerê hanê çêbû ji bo çavê ragihandinê ji ser xwepêşandanên ENKS'ê û em ê bêjin tevahiya gelê Kurd ê Sûriyeyê ku dijî van kiryara rawestiyanê ji rexekî ji bo çav jê bê bê rahiştin yanî çavê ragihandinê xelk pê bibilin, pê mijûl bibin û ji rexekî dî ve jî berê ew zanin ku wê şerek çêbibe hatibû ragihandin wê şerek çêbibe fe ev xelk digirtin ji wekî ku serokê ENKS'ê girtin avêtin paş sinor di vê wexta ku wê şer jî bikin yanî wek ku em bibêjin delîveyî. Baş e Mamoste Hisên, çareseriya herî baş çi ye ji bo ku xelkên sivîl nebin zerermendên van şer û pevçûnan em bêjin vê bombebarankirinê, ev tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe? Çareserî çi ye? Çareserî bi rastî yanî mesele em karin bêjin gelekî tev li hev bûyê, her kesek yanî nikare bi rehetî em ê bêjin helekê jêr bibîne. Belê. Lê ya bi kêmasî wextê ku tu zanitê şerekî bike, te berê xwe dayî tu dibêjî ez ê Hesekê rêzgar bikim yanî. Belê. Baş e, beraqe xelkên sivîl agahdar bibin wekî ku layengirê te, hevalê te agahdar in bi vê meselê, bila xelk jê bên agahdarkirin çêtir ku em gelek qurbaniya deynin. Belê. Ya dîtir ew cihê ku em ê bêjin cihê leşkerî yê ku şer dikin tê de bila ji nav xelkê medenî derêxin. Yanî çênabe wela cihek heye va teyare radibin. Eslan di berê behs hatî kirin ku yanî ev tiştê ku kiryarê ku YPG'ê dike, PYD'ê dike bi serê xelkê de li ser bingeha ku digot naxwazin hûn bibin hevalê opozisyonê ji bo balafirên rejîmê li li navçeyên Kurdan edin. Ana em dibînin vayê teyare jî dest pê kirin. Bêyî ku dengek ji hevpeymaniya nêvdewletî bê û em dizanin rojane ji me re dibêjin em hevalê hevpeymaniya nêvdewletî ne û em wan bi hevdû re yanî em tensîqê dikin û em li DAIŞ'ê dixin û em hêza a bi tenê ne a ku em dijî tîrorê ne. Vay em dibînin ku bi çavê xwe hevpeymaniya navdewletî çavê xwe digire ku vayê Taxên Kurda, deverên Kurda guhorînek dîmografî tê di çê dibi bi zorê. Yanî ew ê di van taxên Kurdî dimanin jî jê tên derxistin. Yanî bi erebî tê iqtîla. Yanî ji kok di Kurd ji wan devera namînin. Ev metirsiya gelekî mezin e. Gerek ku leşker ji nav sivîlan xwe bidin derê. Belê gelekî spas rojnamevan Hisên Şakir li ser amadebûna te li stûdyoya RK gelekî spas. Serçav.